Kodên destanên Kurdî û pirs û pirsgirêka dîrokê, Dagistan payçû. Divê ji bîr nebe ku mêjiya Kurdan ji aliyê wêjeyî ve di nav gelên dinyayê de sereke ye. Gelek destanên Kurdan ên bi nav û denk hene, lê mixabin dahûrandina vanan ji aliyê dîrokî, civaknasî û her wekî din ve têr û tije nehatiye kirin. Mem û zîn, siyabend û xecê, dewrêş û edûlê û yên din. Di vê demê de ku Kurd hewl didin rabin ser xwe, divê li ser mijarên bi vî awayî jî ji aliyê ronaqbirtiya Kurdî ya têkildar ve xebatên pêwîst hîn zêde û kûrtir bên kirin. Her sê destanên Kurdî ku li jor hatin nivîsîn, destanên herî navdar ên Kurd in. Dîsa kîjanî bandor li kîjanê kiriye nayê zanîn, lê hîn mînakên destanên Kurdî di nav gelên cîran de jî hene. Bes ji aliyê wêjeyî ve bandorbûn û bandorkirin rewşeke asayî tê pejirandin. Hildana dest a hemû destanan mijareke berfireh e. Li gorî çawaniya vê nivîsê dikare heta astekê li ser destana siyabend û xecê were sekinîn. Wekî giraniya destanên Kurdî, dîroka vê destanê jî mîna demeke dereng a heyama navîn tê pejirandin. Hinek şîrovekar jê re sedsalan jî diyar dikin. Destanên Kurdî gelek awayên xwe hene. Hinek heta 20 awayên cihê jî li nav gel û herêman tê vegotin. Siyabend û xecê jî xwedî taybetmendiyeke nêz e. Lê bingeh yek e û em li ser vê bingehî bisekinin. Bi taybetî li ser çend awayên bingehîn ên ku bandora destanê di bîra civaka Kurd de zindîn e. Wekî sêwîtî û nêçîrvaniya siyabend, heft birayên xecê, bedewbûna xecê, evîndariya siyabend, reva wan a bihev re, derketina çiyayê Sîpanê, xewna xecê, kuştina siyabend ji aliyê Gakovî ve, ketina bi ser dirêkê de, li pey xwe avêtina xec. Serpêhatî yan jêhonak, gelek bi bandorek ku di bîra civaka Kurd de ciyê xwe çêkiriye. Em ê li ser van babetan bisekinin. Siyabend sêwiye û gelek êş û tehdayê kişandiye. Ev numûneyeke sereke ya wêjeyî ye li rexmê rojhilata navîn. Gilgameş, Sargon, Musa, Mihemed û yên din, hinek bi avên birû hatine, hinek ji aliyê şivanan ve hatine xwedîkirin. Çanda demê û herêmê ya sereke çi be, sêwîtî li ser wê bingehî teşegirtiye. Di siyabend û xecê de jî teşeya herî li pêş, mezimbûna li ber destên ap û amûjinê heye ku di hin awayan de jî xulamê dewlemendekê ye. Ew taybetiya hoz û malbatiya civaka Kurd a heyama navîn e jî. Lewma sêwîtiya siyabend bi vî awayî ye. Çima egîdên van çeşnên wêjeyî bi vî awayî tên honandin. Gelek şîrove dikarin bên kirin, lê dibe ku bersiv bikevne şopên giyanewaran ve girêdayî be. Di giyanewaran de hin xort ji hatina dinyayê ve wekî qurban tên hilbijartin û ew ê di girêdayê hemû gel, hoz an jî çanda mijara gotinê tên pejirandin. Malbateke wan nîne, ji ber ku roja wan hat, dê werin qurban kirin. Lewma civak da hista pîrozbûnê de hêja dibîne. Ew berdêla hemû guneh an jî neyîneyên civakê ne. Lewma sêwî jî tên pejirandin. Ji ber ku sêwî tên pejirandin, bi awayeke xwezayî di honandinên piştî wan de wekî ku gelek hejarî û tehdayî dîtine tê honandin. Ev destan di heyama navîn de hatiye jîn, anna em nizanin. Li serpêhatî diçekevne şopên giyanewaran ên bi hezaran heta ku bi dehan hezar sal berê. Navê xecê jî girêdayî vê honakiyê ye yan na mijara nîqaşê ye. Lewra navê xwedawendeke kevne. Tê wateyên mamoste, jin, ronahî, bilindahî û her wekî din. Siyabend wê dibîne û dilê wê dikeve. Di destanên Kurdî de evîndarî û egîdî bi hev re hene. Evîndariya destanên Kurdî di kesayetiya jin û mêr de dualîzma çandên pêş Kurd radixe berçavan. Di baweriyên pêş Kurd ên berê de jî heman rewş heye. Zervan û Zevî, Mazda û Ehriman û her wekî din çand û baweriyên dualîtî heta hatina dînên yekxwedayî jî hebûna xwe didomînin. Di van çandên giyanewaran de mêrên qurban di ser salan de piştî ku bi jina hilbijartê re zewacê pîroz dike, tên qurbankirin. Lê serpêhatiya siyabend û xecê ji vê rewşê cuda dixuye. Ew xecê dixwaze, lê neçar dimînin ku bi hev re birevin. Heft birayên xecê hene ku ev hejmar jî honakî dixuye. Hejmarên wekî 4, 7, 12 di zargotina Kurdî de bi wêjên herî navdarin û bi çandên dema xwe ve têkildarin. Di wêjeya devtî û gelêriya Kurdî de gelek çîrok hene ku jinên ciwan ji aliyê mêrekî hilbijartî ve tên rizgarkirin. Dîsa hin mînak jî hene ku keçên xama tawanbar tên dîtin û dibin datînin serê çiyayekî û tên lê paşê ew keç di hin awayan de
حتی کیبانوتی جی دچن. اف دبه کو تشیا مرنه و الدنیا عالی بهشتبونی جی راوه بکه یان جی قوراندنا قربانان وکی بویرا ابراهیم، تریدا، اوسف و یندن بهوره روینا سیابند و خجه دوی که روشکه و هابه. هفت براین خجه جواکا دمی جی راوه دکن دیسا دی سرپیهاتیه ده هوناکیم پیوک شی هنه. جیاش کردان پیروزن. لو ما جی کردان اوله وکی ایروش دوان چشنین ویجهی ده جی جیانه. او بلندایی حقیقت جیتین پجراندن. جلو خاکرنه بگره دریم پیشفره این جنین پیر حتی آوای سازیان کردان گرانیا چند خویا هیبری شباندیه چیایان. لسیپان خجی خونه که دبینه. ده چندین کوناره ده خون آوائه که سیری جهاتیه پجراندن. ده دستانین کردی ین دندجی دشیه خونی هیه. خون دبکو وکی چاره نوسا کجی رفتونه جی حتبه نشاندن. لورا پشتی خونا خجی سیابند رادبه دکوه تفگری. روش او بویارا بگا کووی را خودی رستک تایبته. ده گلگامیش ده جی گلگامیش او انکیدو به هفرگای هیوه دو کجن لی پشت بویاری انکیدو دمره. ده گلگامیش ده هر دو جی میرن. لی دبه کو جبر تایبتیا جواکسازیا کردی اگید جن او میرن. لوره دایک سالاری لکردان لپیشه. اف باوه که جانجینا کردان آب سدان حتی که به هزاران سالی جیتینه زمان. سیابند تیکو گاکووی بکوژه و گیشتنا اوینا خواه مسوگر بکه باوه که جالی گاکووی و جزنار ده تی آویتن. ده گیانوارین نچیروانان ده قربانی هلبجارتی دویا که نچیره که سرکفتی بکه جبو که بکاره به زواج پیروز بک بینه. لی نچیره بک بینه جی ده انجام ده وره قربان کرن. ده به پشتی که سیابند گاکووی بیبان دورده که لی جالی گاکووی و جچیه تی آویتن. خودی وی هوناکیه به. سیابند جزنار دکوه سرداری. دار ده سنگه ویره دچه ev divê ku çanda dara pîroz jî bîne ziman. Çandên nêçîr û dara pîroz jaliyê heyamî ve ji hev cuda ne. Lê dibe ku di heyamên paşê de dar lê hatbe zêdekirin. Heta nîveka sed sala bîstan jî hema li her gundekî kevnareyê Kurdistanê van darên pîroz ku gel di demên bijarê de diçûn serdana wan hebûn. Wekî taybetmendiya van çandên dêrîn qurban li ser van daran jî pêk hatine. Derika di singê siyabend re diçe dibe ku ev yek be hatbe honandin. Dihin awayên destanên Kurdî de mirina li henga jin bixuma me. Lewra jin weke bingeha jiyanê hatiye pejirandin. Mirina wê bi taybet şinên ciwan ji bo dêroniya pêşerojê ya civakî baş nîne. Îro jî ev bandor di xîmê civakî de heye. Lê di Siyabend û Xecê de ji bilî hin awayên destanê piştî mirina Siyabend Xecî jî xwe davêje serdarê. Lewra di çandên dualîtî de heke ciwan bûna ku jin bimira mêr bimira jin jî pêre dihat çalkirin. Ew baweriya domandina jiyanê ya li ciyana din bû. Di heyama navîn de serpêhatiyeke wiha bi rastî pêk hatiye yan nanayê zanîn lê serpêhatî honakî dixuye. Ji honakîbûnê wê de tir dibe ku kevneşopên giyanewaran ên bi hezaran bi 10,000 sal berê bin ku li gorî dem û çandên rewşên nû yên pêvek hildabin û gihîştbin rojame. Lê ji ber ku ketine rewşa destaniyê bi honandineke şihane ya mêjiyê û wêjeyî hatiye vegotin. Lewra di Siyabend û Xecê de ji ayîn û kevneşopiyên nêçîrvanan bigre heta 200 salên dawî di nav xwe de dihewîne. Helbet berî jî nêçîrvanî dihat kirin. Lê Kurdên di vê destanê de ne nêçîrvaniyeke ji rêzê ye. Ayînên çandên nêçîrvanan ku bi hezaran salin wekî çîrvanok, efsane, çîrok û destan tên vegotin. Di van destanan de du xîmên sereke hene. Evîn û Agîdî hewldanên giştî yên civakî ravedike di çandên nêçîrvanan de girtina nêçîrekê pîroz be di heyama navîn de jî dibe berxwedana azadiyê. Têkoşîn û hewldana demê li ser çi be Agîdî ew e. Evîn ji di kesayetiya jin û mêrd de armanca vê têkoşîn û Agîdiyê nîşan dide. Pêwîstî dildarî, pîvan, piştevanî û jiyana kuldora wan ava dibe wekî evîn tê ravekirin.